Balafir topxaneyên Tirkiyeyê roj saet 10 serê sibehê ve bi dijwarî navçeyên Herêma Kurdistanê yên sinûrî bombebaran dikin û balafirên Tirkiyê geliyê hespa jî îro alê devera berwarî bala daye ber bombeyan ew dever yanî geliyê hespan keve navbera gundên Keste û Hirorê. Ji roja 23 Nîsanê ve meha çar, Artêşa Tirkiye operasyoneke bejayî û esmanî ji bo ser başûrê Kurdistanê daye destpêkirin Qaşo pekeke li wê navçeya ne ji wê rojê ve şer û pevçûnên giran di nav berayîzên Tirkiye û gerîlayên PKK'ê de li wê navçeyê berdewam in û Artêşa Tirkiye jî li çendîn tepe û giran xalê nû yên leşkerî danîne. Partiyên Kurdistanî yên Bakurê Kurdistanê jî li hemberî operasyonên Artêşa Tirkiye li başûra Rojavayê Kurdistanê narazîtî nîşan dane û ew operasyon bi dagîrkarî bi nav kiriye. Partiya Azadiya Kurdistan PAKê, Partiya Demokrata Kurdistan Bakur PDK Bakur, her wiha Partiya Sosyalîsta Kurdistan PSK, Hereketa Demokrata Kurdistan Tevger, daxuyaniyeke hevpar di vê derbarê de belavkirine. Wana gotinek ku ev çend salin dewleta Tirkiye li sê parçeyên Kurdistanê şerekî giranî dagîrkerane dimeşîne. Di serî de şerekî nerewa ye, dagîrkariye, tawana dijî mirovahiyê ye û di heman demê de ev şer neyasayî ye jî.